بینرین شهرپرست دمه هوا باش بیتن البته پشت راگاندن رهبریه گشتیا کشناسی هریما کردستان لسر کشو هوای هریما کردستان تایبتی جی پارێزگاha دوکê البته ماوê دو rojan pêleka baranbarînê parêzgeha Duhokê giştî vegirtiye û elbajêrê Duhokê jî berdewam baran edbarîtin. Pêşbînî et hêne kirin ku heyama ev şeve jî pêleka befrê li deverên çiyayiyên ser bi parêzgeha Duhokê ve bibarîtin. Li cadeyên serekî navbajêrê Duhokê ve her dîsan derdûrên bajêrê Duhokê jî mijeka geleka zor dirûst bûye ji ber vê çendê jî mewdayê dîtinê gelekîn bûye bû vê yekê jî rêveberiya hatnûçûna parêzgeha Duhokê daxwazê ji şofêran diket ku agehî lê xwe hebîtin lezatiyê jî kêm bikin ji ber hindê heta ku tu jî çi rûdanên hatnûçûnê nebin. Li deverên taybetî jî qeza Amêdiyê û Kanîmasê û dîsa ve çend deverekên dî rêjeyeka zor ya baranê bariye ew jî di mavê van 24 demjimêrên borî de li devereka Nîmasê 43 milîmên baranê barîne û dîsa ve Nahya Bamernê 30 milîmên baranê barîne û li qeza Amêdiyê jî 28 milîmên baranê barîne. Rêja baranbarîna ev sal e heta ku ev rûke 367.9 milîmên baranê barîne rêjeya baranbarîna parsal ta ku ev rûke 163 milîmên baranê barîne. An ku eger em berawir bikin gel sala derbasbûyî nêzîkî 200 milîmên baranê ev sal zêdetir ji sala derbasbûyî baran bariye. Şivekî giştî befr û baranin taybetî jî befr li deverên çiyayî li devera navberwariya taybetî jî ku devereka çiyayî ye li wê derê niha jî da yanî pêleka befrê dest pê kiriye dîsa ve nav senterê bajêrê jî da ev pêla baranbarînê ya berdewam e.